Ji dema ku Serokê Amerîka Donald Trump plana avakirina devera aram li deverên Kurdî yên sînorî bi Tirkiye re pêşniyar kir. Helwest û biryarên cuda cuda ji aliyê aliyên peywendîdar bi Sûriyê re derketin holê. Welatê Rûsya ji aliyê xwe ve pêşwazî li wê pêşniyarê kir. Wê dema danûstandinên xwe bi Tirkiye re derbarê wê devere welatê Rûsya rêkeftina Adanaya ku di sala 1998 da navbera Tirkiye û Sûriyê da hatiye îmzekirin anî holê û daxwaza cibcîkirina wê rêkeftinê li ser erdê kir. Wê dema niha da Tirkiye û Rûsya li ser cibcîkirina rêkeftina Adana li hev kirine. Doh Wezîrê Derve Rûsya Sergey Lavrov di kongerekî rojnamevanî da li gel hevşanê xwe yê Slovakî Miroslav Lajak ragihand ku Rûsya û Tirkiye ji bo navbirina çekdarên PYD û parastina ewlehiya Tirkiye gihiştine li hev hatineke. Ew jî cibcîkirina rêkeftina Adana ya ku têda hatiye ji mafên Tirkiye 5 kîlometran derbasî Sûriyê bibe. Lavrov serbar kir û got ku di çarçoveya lotkaya Soçi ya ku di hefteya borî da hate lidarxistin, her sê welatên garantor ango Rûsya û Tirkiye û Êran li ser mijara ji navbirina teroristan jî Sûriyê li gorî rêkeftina Adana gengeşe kirine. Lavrov her wiha got jî ku wilayetên yekgirtiyên Amerîkî nikarin devera aram li Kurdistana Sûriyê biparêze û got mebesta Amerîka ew e, parçekirina Sûriyê û avakirina dewleteke biçûk li Rojavayê Sûriyê ye. Ev demeke û dosyaya Sûriyê bigişti û mijara avakirina devera aram bi taybetî li ser mêzê danûstandina li Sûdçî, Astana û Kongerê Munich di navbera aliyên xwedî bandor dê Sûrîda tê gengeşekirin û her aliyekî helwisteke wê cêwaz û cuda heye. Ev cêwazî di helwista û biryaran da asoyên çareserkirina siyasî li Sûriyê paş dixe û deverên Sûrî dike qadên şer di navbera aliyên nakokdar de Sûriyê de.